Ji civata gel zêdetir gel berêz Beşîr Se'dî parlamentarê berê Sûriyê û endamê Komîteya Siyasî û Rêxistina Şûriya Demokrat ji Qamişlo ku dê gel me de bit payekê rasta xwe. Berêz Beşîr gelek spas ku hûn gel me de ne. Têbîniyên we carê li destpêkê weke siyasetvanek li ser vê pêngava qonaxa veguhêz û Ehmed Şer'e ku birêve dibin û pêkînana vê komîteyê ku kombînan dikin ji bo ku berçavronî hebin çi ne? Destpêkê êvar baş û spas ji bo vê derfetê. Ez ne dîtina xwe ya taybet ya rêxistinê jî helwêsta wê ji vê van hilbijartinan yê Encûmena Gel ya ku bê ew ne hilbijartine navê wê bi rastî destnîşankirine hin kesan e ji bo vê postê. Ev yek jî helwêsta me ji di rêxistina Sûrî de ew e ku qonaxa veguhêz serketî be. Em dibînin pêkanîna Encûmena Gel ya Sûriyê li gorî biryara 66 ya ku Serokê Qonaxa Veguhêz Birêz Ehmed Şer'e li gorî madeya 24 ku ew jî Encûmena Bilind a pê ya hilbijartina pêkanî ku em jî dibînin ku pêkanîna vê lijneyê ew pêngaveke erênî ye. Ji ber ku Encûmena Gel dezgeheke giring ya dewletê ye ku biryar li wir tên girtin, her wiha berpirs e ji ber derxistina biryaran, her wiha bi îmzekirina peymanan, karên çavdêriya karên hikûmetê, hemû ew babetên ku Girêdayî Encûmena Gel e. Tevî ku rexneyên me jî li ser wê hene, li ser desthilata Encûmena Gel ku hatiye kurtkirin ew desthilatên wê, em dibînin ku ev em dixwazin qonaxa bê serkeftî be. Tevî têbiniyên me hene li ser destûrê û awayê qonaxa veguhêz, her wiha pêkanîna vê her wiha pêkanîna kongira diyaloga niştîmanî jî bi awayekî giştî em dibînin ku gelek hêzên siyasî hene yên demokrat hene û dixwazin ku ji bo ku ji bo aramiya Sûriye û derbaskirina vê qonaxa niha di dixwazin serkeftî be ew destê me jî dirêj e ji bo hevkariyê her wiha bi awayekî erênî li gel vê qonaxa niha di ev helwêsta me ye. Baş e. Bo proseyeke hinda girîng ya siyasî dîfra jî yasayî têt. Yanî danana rastexwe 50 endama ji kuya 150 endama ji aliyê Ehmed Şer'î û bi taybetî jî qonaxa veguhêz çi wateyeke didit? Belê. Ya destpêkê Mersûma 66 ew gotiye Lijneya Bilind ya Hilbijartina bê pêkanîn. Ew jî ji desthilata wê ye ku û karê wê û erkê wê ye pêkanîna yan jî danîna 100 kesî ji bo Ji bo ku ji wê lijneya hatiye pêkanîn dê lijneyên fer'î jî çêbibin û ev komîteyên fer'î jî dê li gorî navçeyan ku parêzgehan li xwe digire ew jî komîteyên ew ew komîte jî dê desteyan hilbijêre. Wek nimûne. Parêzgeha Reqa dê lijneya wê şeş kesan, şeş endaman destnîşan bike. Ev endam dê dê dabeş bin ser navçeya wek navçeya Qamişlo, navçeya Hesekê, navçeya Serêkaniyê, navçeya Dirbêsiyê û Amûdê û Dêrikê. Ew dê şeş kes bên hilbijartin. Ev desthilatên wan e. Her endamekî Encûmena Gel li gorî navçeyê dê bên destnîşankirin ku ew jî ji 30 heta 60 kesan be. Ew jî ji bo nimûne bo nimûne li Qamişlo dê ew lijne bê pêkanîn dê 100 kesî hilbijêre. 70 sedî ji kadirên yan jî kesên pispor be yan jî êlên wan deveran be ew jî dê. Du kesa ji wan ji bajarê Qamişlo destnîşan bikin. Yan ev ev proseya wê ye, ev dê piştî wê dibe temîmkirin li ser wê. Piştî destnîşankirina wan yan jî destnîşankirina sed endaman dê rola serokê komar bê. Serokê komar dê hejmarekê destnîşan bike ji wê ew hejmara hatî destnîşankirin. Bi vê jî Li hin ji hin pêkhateyan, ji hin ji hin kesayetiyan ew ên ku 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 made nebûn yan jî pê re negihiştine nûnerê xwe destnîşan bikin, ew dê Pênciyê mayî ew dê destnîşan bike, ew jî desthilata Ehmed Şer'e dibe. Ew jî dibe ku ji van kesan hindek dernekevin, bi vê yekê jî rola Serokkomar hebe ku karibe bi xwe hin ji kesan teyîn bike, ji ber ku ji pêkhateyan bin yan jî ji hin ew pêkhateyên ku Ji wan sed kesan derneketin dê rewla wî dê rewla wî hebe Mebesta min yanî bê bê çûne nava tefasîla komîte û çend endamê komîteyan jî bajarekê dê çend endam hebin. Nûke mebest çi ye? Ev e nabite qurixkariyeke siyasî bo pêkînana karekê yasayî paşerojê de. Yanî her Yasayeka bi dilê wan a bi sibayê pirêka van 50 kesa yan jî zêdetir jî bi taybetî jî bête derbaskirin. Dîfra jî heta qonaxa nivîsandina destûrî jî her pirêka wan kesa bin evên ku hikûmeta veguhêz û Ehmed Şer'e danin. Belê ez bi te re me. Me hêvî dikir ku hilbijartinek bi awayekî baş bi rê ve biçe, bi awayekî gorî qonaxa veguhêz be lê Ev mersûma hatî derxistin, ev guhertinên tê kirin û ev rewşa ku derketî li gorî vê mersûmê ye. Dibe ku ew jî danûstandin li gel bê kirin û qebûlkirina vî weqeyê ku heye. Encûmena Bilind a Hilbijartinan di konferansa xwe de jî behs kirin ku ev yek, ev qonaxa vakuhêz Tenê ev rê heye ku mersûm daniye. Bi vê yekê jî mebest jê teyîn li Misrê jî hebû. Serokkomar dikare deh kesan li Encûmena Gel destnîşan bike. Ew jî li Krwatya jî heye ev yek. Mafê serokkomar heye hindek kesan teyîn bike. Li dîroka Sûriyê de jî Di du qonaxa de hebû ew jî teyîn hebû li Encûmena Gel ya Sûriyê. Herwiha di sala 63 de piştî Encûmena Gel bi hemû hatibû teyînkirin. Bi vê yekê jî ev rewşa ku em tê de ne rewşeke hestiyar e jî behsa teyînê jî tê kirin. Lê rexneyên me jî li ser li vê mersûmê yan jî vê awayê heye ku çawa endamên Encûmena Gel bê danîn. 150 kes kesayetî kêm e, berî wê 250 bû. Diviya bû ku 250 bû yanî zêdetir ba ji bo ku nûneratiya hemû aliyan hatiba kirin. Bi vê yekê jî ez dixwazim bêjim ev têbîniyê. Şandeke Rêxistina Asûrî ya Demokrat di van du rojên bê de dê li gel Lijneya Bilind a Hilbijartinan kom bibe û dê nerîna Rêxistina Asûrî bigihîn wan ku ku ew hilbijartin yan jî destnîşankirin rasteqîne be ku nûneratiya hemû gelên Sûriyê bike. Hevpeymaniya wê ji ya gel partin nava enekesî ji ez behs bikin. Hîn çin çi bikin ew tirsa li dev xelkê çikî nûke xelk te xwe jê maje pê kir. Tirsa wê yekê heye dîsa jî weke li serdema Beşar û Hafiz dîsa jî lîstek bi keyfa xwe bête danan ji bo civata gel ew kesên dilê wa bin bête dan heta eger hilbijartin jî bêne kirin. Hîn dê çi karekî bikin yan jî hîn çin çi bikin ev tirsa xelkî nemînit yan jî ew reşbîniya xelkî sibahî rast nederkevit. Li gorî karînên heyî û ew çaresiyên riyê li pêşiya me, sê kes ji endamên Desteya Îtîlafê ya Opozisyonê di nava Lijneya Bilind a Hilbijartinan Bedir Camûs e, Enes El Ebdê ye, Mihemed Welî ye. Nûnerin ji dîtina opozisyonê Her wiha dîtina Sûriyeke nû, destûra ku hemû aliyan nûneratiya hemû aliyan bike, Sûriyeke demokrat, mafê hemû pêkhateyan wek hev tê de be. Sê kes ji ji 11 kesan di nava wê Komîteya Bilind a Hilbijartinan de heye. Di hewl didin ku bi hevkariya aliyên din ku nûneratiya dîtina waqi'ê Sûriya nuh bigihîne ku ew jî pirolî, pirnetewî tê de hebe û her wiha kes aliyan dûr nexe ji wê yekê. Aliyên siyasî yên civakî, hêzên netewî yên civakî tê de beşdariyeke rasteqîne tê de be. Ev jî xewna me ye û em hewl didin em kar jî bo wê dikin li gorî karînên li ber destê me. Em û hemû hêzên siyasî jî ev helwêsta me ye. Gelek spas birêz Beşîr Se'dî, parlamentarê berê ye Sûriyê û endamê Komîteya Siyasî ya Rêkxistina Aşûrî ya Demokrat ji Qamişloyên gel me de bûn. Spas bû.